Silav û rêz temaşevanên hêja. Di xelekek nû a bernameya huner de em dîsa bi we re ne. Li bajarê Mersînê em ê du dengbêjan îro bikin mêvanê bernameya xwe. Mêvanê me dengbêj Kek Remezan û dîsa dengbêj Kek Îhsan e. Hûn bi xêr hatin ser çavan re hatin. Spas dikim. Ser çavayê jî hatin. Belê Kek Remezan çawa nin Kek Îhsan hûn baş in înşallah. Spas dikim ji bo we, ji bo ku vê bernama ku hîn ji me re çêkir ji bi tîmê miletê Kurd re û şerefnamî guhdar bikin. Înşallah dilê we be ku her û her jî em ji bo miletê xwe, ji bo gelê xwe tişta ku xizmeta bikeve milê me çi xizmet be em ê ji we re bikin, em ê ji we re stirhanê bêjin ji bo keyfa we jî xweş bibe, ji bo keyfa me jî xweş bibe. Tabii kî miletekî ku dengbêjê we tune be ew jî tunî ne. Miletekî ji dengbêj û kultur û cihê wergirtina libasê xwe têne naskirin. Belê. Belê, spas dikim em keyfxweş bûn bi rastî hûn ê îro coş bidin bernameya me jî. Em ê ser tabe pir keyfxweş bibin. Gelek spas dikim her hebin. Ez dixwazim destpêkê de em ê li stranê wan guhdarî bikin, payîzokal, dengbêjiya em ê dengbêjiyê we em ê guhdarî bikin. Ama pêşiya ku em derbasî bibin ez dixwazim ji we bipirsim. Cudahiya ango ferqa di navbera hunermend û dengbêja de çi ye? Ez ê ji hevalê Îsa dixwazim destpêkê de pirs bikim. Çi ferqa wan heye? Hunermend û dengbêj de hunermend mesela wê parçekî çêkir ku bide dengbêj heta bêje. Hin dengbêj hene bi qefoyê xwe de zîhniyeta xwe de wê wo parça çêkir ce hey ser şera çêkir. Hey ser evînetiyê çêke. Hey ser bêrîvana û şivana çêke. Hey ser ciya çêke. Ser her tiştî zîhniyeta wî heye ku qabîliyeta wî heye wê çêke heta navê wî dibe dengbêj. Însanê ku dengbêjiya welê neke mesela ez ê bêjim hevalê Remezan parçeyê çêke ye ez wê dixwînim ew ne bi dengbêjiya min e. Ew ne bi dengbêjiya min e. Divê ku parçeyê ez bi xwe çêkim ev wê dibim dengbêj. Vija ferqa hunermend û dengbêja de wî şeklî ye. Her kes dikare bibe dengbêj? Hevalê Remezan ji te bipirsim kek Remezan. No her kes nikare bibe dengbêj. Çima? Ji bo çi? Çimku dengbêjî jî ji evînetî tê. Sêrî de deng jî ji însanî re önemlî ye. Em ji evînetî tê dengbêjî. Yanî evîniya dengbêjiyê, stranbêjiyê. Evîniya dengbêjiyê yê stranbêjiyê bi ku heta ew evînetî dilê wî de çênebe nikare dengbêjiyê bike. Dengbêjî tiştekî gelî giring e. Esasê wî milet jî çûna wê de pê hesa ye çi qeder qîmetî ye. Çimku dengbêjî ku dema tu dibêjî bi timê navê çiya, Navê heywana hemî tê re derbas dibe min xwe tê de dibîne wa stirhana de wa çêroka de wa dengbêja de ji bo navê qasê ji bo me gelî giring e. Înşela pêştir jî em ê tim hûn me re bernama çêkin ji bo milet jî guhdar bikin keyfxweş bibin em jî pê keyfxweş dibin. Belê ez dixwazim bipirsim anha dema em dinêrin gelek ciwan hene mereqa wan li ser dengbêjiyê ye xwe perwerde dikin dengbêjiyê dikin hûn çawa dibînin vê yekê? Yanî îro meyla ciwanan an jî tu dibînê zarok hinek zarok in hîna 7-8 salî ne dengbêjiyê dikin hûn vê çawa dibînin? Ew tiştekî gelî giring e ji bo me. Xwezî tim welê bîna ku me bikariya me jî destê xwe bavêtin û gel xwe bername çêkirin ku deqene ev dengbêjî he nehata windakirin, nehata asîmlekirin. Çimku dema dengbêjî xelas bibe milet jî pê ve pê mexdûr dibe, pê nenas dibe. Dem den hat sirhanekî bêjî deh guhtin û tiştên xweşî tê re derbas dibin. Ji bo nê qasê jî em jî heta bê milê me em jî ser bisekinin ser vê dengbêjê xwe bidin berdewam kirin. Kek Îsa dixwazim ji te pirs bikim. Li herêma we dengbêjê hêla Botan e alê Sêrtê ne ne wisa milê Sêrtê. Hêla Botan e yê Sêrtê ne. Kîjan navçeya Sêrtê? Eşîra Garsan e. Garsî ne. Belê. Belê. Li eşîra wan an jî li wê mintiqa we li wê herêma we dengbêj hebûn? Dengbêjê bi nav û deng. Hebûn. Dengbêj hebûn lê ema te dîtiye wî dewrî ev senet û ev saz û ev tiştê holê ku tune bîn. Dengbêj hebîn mesela digotan Yê ku eşqa wî jê re bê tê ku xwe dikêne wî dengbêjî ku heta guhê xwe bitê. Ew jî pey de dewam bike. Gencê me vî dewrê jî hinik jê welê mû televîzyona de, înterneta de mûl bîne welê kiçkûk jî paşku eşqa wî jê re tê tê heta ez beled ke heta ji bo xwe dibêje. Yanî çi tişta ku heyî divê eşqa mû lê bide heta ku mû tê de welê serferaz bibe. Çi tişt bi dema eşqa mû lê nede mû nikare bêje. Dengbêjî jî eynik wisa ye. Belê. Kek Ramazan li herêma we dengbêjê bi nav û deng yanî belkî jiyana xwe jî ji dest dabin. Hebûn, kî bûn? Ji herêma me ê gundiyê me hebî navê digotan Evdî Axa. Te zanî. Sterhan digotan. Ê jî kêleka gundê me nîzingê me Şikrî hebî. Sterhan digotan. Ê jî Hecî Evdila hebî. Wey heval Îsa niho kerem kirî ew îmkan û derfetê ku televizyon bê bikêwe û bê ji wara qasêta çêkê û bername çêkê ew wî çaxî welê tune bî. Belê. Ha saha serê rêxistinê ev jî saha serê wê ye. Em ku heta dikan vir bikin hev ku stirhanê Kurdî bêjin. Bona wî qasî Hinekî winda bî. Ema dîsa em stirhanê dibêjin jî hinek stirhanê wan însanan e, yê wan dengbêjan e. Xwedê Teala rehma xwe li wan bike. Belê. Em ê berdewam bikin sohbeta xwe. Yanî me hûn girtina bernameya xwe em dixwazin em li we bihesînin dîsa. Heval Remezan, Kek Remezan tu ji me re tê stranekê em dixwazin dengbêjiyekê tu ji me re pêşkêş bike. Tu yê çi ji me re bêjî? Ez ê Hey Zalim stirhana Salihê Şirnexî ye. Belê. Rehma Xwedê li wî be, ew jî dengbêjekî berketik bî, hêja bû. Belê. Hekî ez min yanliş fêm neke bi zemanê koronê de ewî jî wefat ke. Xwedê Teala rehma xwe li bike, min dibe ez wî bîr bînim ez sirhana wî bêjim. Belê. Hey zalim. Kerem ke. Ê hey zalim. Ê hey zalim ey zalim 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 êvanê gehrime gundo. Ê hey zalim Ez a zalê Xwedê nexweşî pir bi halê Hê ez a zalê Xwedê lê nigî me bê hevalê Hê ez a zalê Xwedê koçe li magirî bê malim Ji derdê çavreşan û biz bi têla ji sêberî ji darê qûlê cebirî darê Derd û birînê xwe kûr dinalim hezalê. Sihet xweş. Ê hey zalê. Baka feyza li ser me dîrana Xwedê dihatî dixe war û kazê. Dabakê şkinanê xurbetê hatî serê lêlê mala xwe şewitî da bin weşikan xezê ma dara mazî. Ez ê niza çima çavê reş û belek dê ma nê sirgûnên min xeydî. Naveng û çile kanînê destikê sosin û bebînaş min dixwaz wey zalê. Ê zalê ev zalê mêvanê gehrime gundo. Ê hey zalê. Dewezê qere Stenbola mala xwe şev diketin perde nizê Desotinê para xwe dide vê nêgizê Dewezê bêhingê te kaça vê reş û beley dêmanê sirgûnê bikim Vay lê wê xwe weşî bê hestir bizê Hê zalim ev zalim mêvanê gewrime gundox Saet xweş. Gelek spas dikim bi rastî bi wê sewta xwe ya xweş te em li Zozan û dîsa çiyayê Bota gerandin. Gelek spas delî deng û dilê te hebe her hebe spas dikim. Ez ê bi kek Îsa berdewam bikim. Kek Îsa dengbêjî mesela bi rastî ne tiştekî rehet e. Yanî bîn lazim e jê re, aqil û gotin û bîr û bawerî jê re lazim e û pê re jî dengbêjan hunermend ne yanî tembûr û amûrê muzîkê nedixwestin. Yanî bê tembûr dixwestin bigotin ji bo çi? Niho ne seyî de jî min got. Niho zemanê tembûlê tune bî lê belê ema wa dengbêja ew dengbêjî li kir em nikayî wê dengbêjiyê bikî. Yanî taqeta me tunîne zemanê berê de wa dengbêja digot em nikarî wî şertî pêk bênî. Wa quralê wê bênî cih. Çimku ew ê diya wa şiya me zêdetir bî, qabîliyeta wa şiya me zêdetir bî. Hele hele vêca piştî ev mîkrofon û ev muzîk û ev ew ê diya her çêbî, rehetiya dengbêjiya jî pê çêdibe. Mesela saz hebit, qitakî mûl bêje ew mesela aret kevitê heta dîsa nefesî kewm û hebim û dîsa wê bêne cih de. Yanî dengbêjî welê bî. Bica her kes nikare dengbêjiyê bike. Rast e. Hin miletê me zanin bêjin jî karin bêjin lê belê toplum de nikare bêje. Nikarin bêjin. Kek Remezan tu çi difikirî ji bo ku amûrê bi kêr nayînî? Ez halê difikirim ku ew dibe tiştek ku xwezayî. Belê. Yanî sade deng li wa diha xweş tê. Belê. Ku bêjin. Dema tişta ku hemî tişta xwezayî ku şiya dî xweştir e. Bi bi sazê yanî ew ew ku şair bîn ku wele saetekî carekî Saz para nedihat. No. Nedibên sazê bere lê bidin. Sadece dixwastin ku bêjin. Belê. Em ebê me şahid neqil kî em Ebdî Axa em dibêjî û dengbêjî dijî yê me novê Hecî Hesen bî. Hate wê saet saet dûrê de dehê şêvê welê bî wî stirhan got. Evî stirhan got evî stirhan got heta berê memrobî me mêje sifê kem nîgo rasahan. Ya rast e. Şeş saeta her de stirhan got. Ev tev bîr e. Tev bîr e tev bîr e bîra xwe de digirin. Ji xeyna vê wiha jî difikirîn dengbêje wê çaxê digotin tembûr ango amûrê muzîkê di ber de dengbêjên ku qels in. Nikarin zêde bi pêş ve her ew tembûra ango amûra bi kar tînin. Ê ku qels in. Yê ku ji xwe bawer bûn digotin em amûrê muzîkê bi kar nayên em qebûl nakin. Rast e. Gotinek û fikrek bi wî awayî jî ez bawerim hebû. Belê kekê sa ez dixwazim bi te berdewam bikim. Em dîsa navberekê bidin kê bihesînin. Em ya ya niha jî li kek Îsa guhdarî bikin. Tê çi ji me re bêjî? Ez ê stirhana Mîranê bêjim. Belê. Ev henê jî stirhana Rehmel Gorawî bi ya Cemalê Mihê Şirnexî ye. Belê. Me hê cal memlaket min ji ji wî seh kiribî ez ê wê şewe re. Rastî ev jî huner e yanî jê seh kiriye û fêr bûye ê ji me re bêje. Belê kerem ke. Ax way were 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 Hay lel mi mîran elê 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 He he elê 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 Hey elê Hey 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 lal mi ciwanê lê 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 Ax hey la delalê miyana zew xay Hey lal mi terel mi ciwanê lê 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 Hey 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 Bije nextikê miyana dila sed kîsanê gelî ehlê cemaetê Aho lêr bin serê xort û lawonê lê Ay felek xirab be ji bo dilê min şerzanê La mîranê rûşka gunde me derket û jalî kibê Hey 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 Alê şalê bota ho lê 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 Axayla delalê ji kinarê bota xay Ah wale tabe zeqa bejne wala qîzan û weba xurta lê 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 hê hê lê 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 hê lê lê. Hey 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 Ji xêra banyê bilindê ji wêre min e serê mîrana dela danya seçik û ronê xwe sêwî evdalê xwedê bi dilî şikestî hêstirê çava ah lê têş halê xwe re bêgîm û lê lê ay felek xirab bê jê re her bigota û xay ax wey were wey were lê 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 Ax heyla delalê miyana zeway. Heyla mîrane rûska gunde me de kedo jalî kêbê. Narê lê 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 lê. Hey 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 Ah lê şa lê şaxê lê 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 Heyla dela lê ji kinarê şaxê xey Wale dava zeqa bejn bala mîrana dela lê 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 Hey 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 Bêje wela daye tavê zeriqa bejn û bala qîzan û weba xorta kulek û pencer mala waxê me heyf û mixabina çavê reş û bele dêmanê sorê gulî wela venê û sêrojê me temam bû ax lê cendekê mîranê û lê lê ax felek xirabe ketî li bin waxê û xay. La miyane ruşka gunde veda kedo jali kebe he nare le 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 he le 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 he le le Hey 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 Ali basın diyor le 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 Ah hayla delale jikinare basın diyor hay Wale ve da zaqa beno bala qizano basit ya le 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 he he le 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 he le le Hey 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 Beje bejniku bala qizano basit ya xwedê xirab ke mala xwe xazginiya Wela venê û sêrojê me temam bû. Ax lê destikê min û mîranê û lê lê. Ax felek xirabê şefqetiya û xay. Ay way were way were bû lê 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 lê. Ax xeyla delalê mîrana ze û xay. Wey deng dilê bê rast e deng li dinê bê gelek xweş be spas dikim mere bin. Kekî sa dengbêj em dibêjin dengbêj bi te em teva dixin nava yek nuqtê de em dibin ev ya dengbêjin. Çend cure dengbêj hene? Niho dengbêj mesele yanî bi ser bi rengê dinyayê ku bîn dengbêj yan ku mesele bi gotinê de. Mesela dengbêj çi ye çend cure min gerçi bi heval Remezan jî ez dikarim jû jî ew jî dikarê bersivê bide. Yanî dengbêj yê ku li nava cî kî de diman ji xwe re stran digotin an jî dengbêjî dikirin ewan ne tenê bûn. Yanî dengbêjê mîran, yê axayan, yê herêmkî, yê ku digeriyan çawa bûn? Vî şeklî mû dikare bêje sê meşa hatiye çêkirin. Em te besa mîra kir mesela mîrê mîr jî bahtiya dengbêjî taniya Yani dengbêjê mîra jî hebûn. Dengbêjê mîra jî hebî. Sadece ji bona wezbedanî wî û şerekî bike ser wî stirhanê bêje. Hakimiyeta xwe ser milet ser gel çêke. Yani ev jî şeklîkê dengbêjê bî. Ev dengbêjek bû ne wisa? Ev dengbêjek bî. Belê ev dengbêjê mîra bû. Ne yê gel bû ne yê civak. Yani yê mîra bû. Wesfê mîra dida şerê wan lehengiya wan qaşo li ser wan mîrê din jî li ser wan herêmê dî. Ne wisa? Ev dengbêje mîra bû. Wiha dengbêje bi tenê ji mîran re digot, li dîwanê mîra digotin, ne wisa? Aydê wan bî. Belê ew aydê wan bûn ew dengbêj. Hin dengbêj hebîn. Mesela ez ê bêjim ji ku eşqa wî û kerba wî ji dinyayê re mesela ji çiya re, ji axa re, ji dara re, ji bêrîvana re tehtayê welew şivan nibiya jî wê ji xwe re li wê ser wî kevirkî rûnişta wê bigota. Belê. Ser vê Xanî heka ya stirhankî bêje. Ser axê dibêje, ser şera digota. Mesela hinek jî hene ser evînetê digota. Çeşîdê dengbêja jî wî şeklî hevî. Belê. De yanî dengbêja herêmî hebûn. Ne wisa li wê bölge me biz me zibêjim li gund yek garisa bû an jî yê li Sêrtê bûn. Ji wê li wê herêmê digotin. Bi tenê li wê herêmê digeriyan. Di nav eşîra xwe de, di nav miletê xwe de hinka digot. Hinkî jî digeriyan hebûn. Hinkî jî digerîna mesela taxtana cem me jî Belê. Hefte deh roj dimanyan. Belê. Çemaçe welê didan. Ew li kemaçê dixin. Ew çemaçe lê dixist. Belê. Ew jî ew jî şeklîkî dengbêjiyê bîn ema ne ya sekinan dinê bîn. Wê li wê dibimanyan wê biçûna gundekî dî. Yanî wî şeklî ew jî digerihan û dengbêjî dikiran. Ez tişkî dî bipirsim. Di nava dengbêjiyê de çend qiraet hene? Mesela payizok, Ango heyranok, lawik. hene, heyran, heyran hene, Belê. serilî hene, Belê. lawik hene, Şer hene. şer hene. Çeşît çeşît hene. Çe zehf in. Ne wisa? Ha, Belê. mesela herêma me Bi qasî ku dizanim mesela ez ê bêjim heyranok li ser çi dihate gotin? Yani heta ku heyranok digotin li ser çi dihate gotin? Heyranok mesela ez ê bêjim însanik di keç û xortê aşiqê hevdu bibin. Ha heyranok ser evînê bû. Ser evînê bî. Piştî mesela ez ê bêjim orta her koda olayek çêbî. Tiştik ket sebebiyeta wê nekan hev wê şerî se û mesela serholê serê gotin. Ew heyranok bû. Ha. Belê. Peyzûk jî hebîn. Dedê ew jî peyzûk girêdayê zivistanê ye. Belê. Vî şeklî zemanê ku mûş hev qut bibe. Wextê koçer ji zozana Koçer ji vegerin. zozana da diyarihên. Erê. Ji wê ew jî ser evînetiyê ser welat hatiye gotin. Çekê xemgînî tê de heye, ne Xemgînî wisa? tê de hebî. Em dikarin mînakekî ji payzokê bidin. Pana weziş kulikê te dimirim ê hay hay hey Jara pana weziş kulikê te dimirim Çavê min ê reş û belekê lê sibhanî nagirê. Dost û yarî vî zemanê qelb û dilê xwe kafir in. Heçî dostik û yarikî keyfika dilê wî hebiş milk û emlak û bav û birayê mû çêtir û şêrêtir in. Hey jarox! De bilo heyranê min sax bê Heye wey dostika wî jê bêre Heye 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 Heyran cana Çakeci dil misin sile e hay hay hey hey Çakeci dil misin sile deştika silûp ya zaxuka bedîna miqabile Eşq û evînîtiya dinya alemê pîç û betal û derewîne Ya min û heyranê min ê eşqan û dil e hey jarox De bilo heyranê min sax bê Wey dostika wî ji vê re Ev jî payzûke lê stirhan dirêj e. Em bêjin bername têrê nake. Em Belê, em ê bi kek Îsa berdewam bikin. Dengbêj ji bo civakê girîng in. Ji bo gelê Kurd dengbêj bi rastî girîng in. Çima girîng in? Niho dengbêj dema Kurdistanê de tune bin, dema nav helqê me de tune bin, ji xwe kultura me miriye çûye. Neyse dîroka me dibêjin. Dîroka me ye. Dîroka me dibêjin. Kurdîtî çêbiye û heta dinya xira jî bibit, ev dîroka me gerek wan da nebe. Bi saya dengbêjan. Ez saya dengbêjê bûy. Em jî saya wa de vê dengbêjê dikîn. Vija daxwaziya me heye ku gêncên me yê vî zemanî jî xwe hî bikin dengbêjiyê ew jî topluma de, daweta de, bernama de ji xwe re stirhanê bijin helq guhdayiyê wa bikin. Belê. Kek Remezan. Gerek ev kultura me winda nebe. Kek Remezan dema em dibêjin dengbêj bi tenê zilam tên bîra me, mêr tên bîra me. Yanî jinan jî li herêma we dengbêjî nedikir. Ango jinên ku dengbêj hûn dizanin hene. Heval Îsa gava dî gotinî got. Belê. Tedî got got hemî dengbêj nikarin civaka da stirhanê bêjin. Ji ber ku jin jî ne azad bû. Ser ku ew tarîxê te dibêjî ku helbekî ma qey tek dengbêjî ser zalim tenê farz e ya ew tenê bêje. Nexê. Yanî ew îmkan û derfet û ew dî me nedo me nedida jinê. Ne wisa. Belê. Ama îro dîsa sahiya rêxistinê em xwişk û birayê hev in, em hev re dengbêjiyê jî dikin, em hev re çolikê jî dikin, em hev re digerîn jî dîsa jî saya serê ked û xebatê vê ew heye ku em hatine vê mehele henê. Henê holê me bata cem te û te ji me re sîfîketî bikire û ne mumkin bî. Gota eyb e şerm e jin û biçin sirhonê bêjin. Ama îro şekir ew şikest, ew rabû. Baş e ku şikestiye. Asa bi saya dengbêjiyê dîsa bi saya jinan dîsa bi saya gelek tiştan heta çand û hunera me heta îro hatiye. Ez dixwazim dîsa bi kek Îsa re berdewam bikim. Tê ji me re çi bêjî? Ev strana Heylemen ev parçe heya min e. Min bi ser çiyayê Herekolê gotiye. Ez ê wê şewe re berdewam bikim. Kerem ke. Ax hey Heylemen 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 Tavyuka barane girtî rasere Herekola mala xwe ya va rasere kara rengine lê Lê Ah je derdibi cu baro cu kehnine lê lê Dewêlê sekenye mala xwe ya ba esilîne lê Ah demanê me birî kula lê lê Be Vay babo keçike reşke zîne Ay Ah eylemet Dewere seyka min û vê vorê lê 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 Ez hevdalê xwe de wez ê bîndam lê Ah hey mala min ê Way babo tu xwe dekî tu ê birîne min e dîbe tu hewayê Hewayê Wala birîne min sewî evdalê xwe de xedan lê Ah weyla min re benê lê Way babo wala kewlê nayê Ax weyla kuvan darê wezê bê wey Ax eylemê Ah dilikê mevdalê xwedê ve kewkilî lê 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 Dewala zey û esmerê gundê me meşiyane vê dîlanê lê Ax ey mala min ê Wey babo wê dixemilê Dewala wezê fekîm herekula mala xwe ya baba soh gula lê Ax weyla min re benê lê Way babo wê dixemilê Ax weyla ku van darê wezê bê wey Ax eylemê Ah de wezê fekîm here kula mala xwe ya va be keviya lê wey lê Ah dewala celebê va kavira diçên va teraşa lê. Axey mala min e Wey babûna wele dikin va kiriya De wela sobaya li min xweş tê dengê va şivana lê Axey mala min e bê Wey babû êvara tê dengê va bêriya Ax weyla kuvandarê wezê bê wey Belê sewt hada li dinê be bi rastî jî gelek xweş bû ev te çêkiribû ev helstrana te ye. Belê. Te li ser gundê xwe an ku li ser Herekolê te bi çi hestê Ser gundê te li xwe dûrî û guhan ser dirabûyî. xerîbiyê û ser Herekolê û ser şivan û bêriya û Te dema ev biya me ew Reng û cidayê wê de hatin ama min jî welê ev beste henê jî ser. Te ev li Mêrsînê çêkir te bêriya wan Min li de rakir. Mêrsînê ev çêkiye. Yani bêrî bi rastî jî xemgînî tê de heye, bêrî tê de heye. Muheqiq. Yani bawer dikim te. Niho em li va şehra de ne jî lê belê ax û kuçê wê de ji bîra me naçin. Mewsa. Belê. Kek Remezan, bi rastî dengbêjê hêla Botan dengê wan dengê xwe diberdin heya ji wan tê. Yanî çima hewqa dengê wan xweş e û dengê wan bilind e. Ji bo çi? Vî şeklî em dikarin bidin gotin û zanîn. Zaten em ehlê ser çiyan e. Belê çiyayî ye Botan. Em Botan çiyayî ye û em şivan bîn. Em dinê vebîn. Em jî xwe li serçirî ne hema me heta dikorî me digot û me dengê xwe berda. Ha ji bo wê qasê hinekî dengbêjiya me wêrte. He hewa gava dî behsa li hereke ku tiştekî hat bîra min min navê min dilê min de. Em niha jî xewna dibînin em hema her em dîsa memleket xewna dibînin. Em ser vê derê ti xewna nabînin. Mesela xewnê xwe de jî em wada dijîn. Dîsa em Welatê xwe û axa xwe û çiyayê xwe em ser xewna dibînin. Spas dikin. Belê me bi rastî jî me pîroz dikin. Baş e ku hûn hene û çanda me, dîroka me li van re va bajarê dibêm Tirkiyê wek mîna Edenê û Mersînê van re jî hûn va vê çanda me didine jiyandin. Bi rastî jî em pir serbilind in bo gelek em spas dikin ji we re. Em bi şahîno berdewam bikin. Spas dikin ji bo te. Hey mala min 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 hey mala bavê min şahîn hey Hê şahîna te deynakî te deynakî Şixul û kar û xebatkî mala bavê xwe de nakî Nextê min se evdalê xwe de giran e Wera mal mîrata bêje ma dirêjkî peydakî hey lê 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 hey lê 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 yê hey lê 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 yê hey lê lê yê Hey mala min hey mala bavê min şayno hey Hê şahîna tu dînî tu nedînî Tu wê siwarê ciwaniya me heyna boz heşînî Tu wê netî min dixwazî ne min direvînî Dinya alem hatine mala bavê min ji xwe re xwazgînî Ma qey tê bi wî melekê me û tê xencerê ser serê min digerînî Kwêra mal mîrata me qet divê rihê min bistînî Hey lê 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 hey lê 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 yê hey lê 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 yê hey lê lê yê Hey mala min hey mala bavê min şahîno hey Hêh mala Şahînê pizmam serê taxê Razê Şahînê min ê hatiye ber kolan û vê kezaxê Ez ê hêhê terka Şahînê pizmam bikim heta min bibe qebristanê gêrawan Hay li ser singê nehreşê li kenarê waxê Hey lê lê yê. Hey lê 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 hey lê lê yê Tu bi xwedekî min bi dinê min bi dinê Birêz û urf û adetê vê dinê Şahî ji gula ji gulê Kulo mereqê leylê Lê şahî tinê Hey mala min Hey mala min Hey mala min Hey mala min hey mala bavê min şahin Saet xweş. Belê saet xweş be bi rastî çi qasî mirov guhdarî bike ji mirov tama wê têr nabe. Lê ez bawer dikim dema me jî pir nemaye. Em ê bi bernameyeke kin Em ê dewam bikin. Dibile vê carê dawetî be. Heyro heyro. Erê. Heyrane heyrane lê lê welle heyrane Vay vay. Seçem xweyokê Ahlê ve ezman gerane Vay vay seçem xweyokê lê lê ezman gerane Vay vay. Stanaye mera Lê kurbo şevane Vay vay salayê min o Lê lê vay kurbo şevane Vay vay. Spas dikin ji bo we ku ev dema heş me re veqetandî. Gelî memnûn ji bo hatina hewe em gelî pê keyfxweş dibî ji bo hevalên me jî û vê keda xebata we jî em ji we spas dikin û malî ava ka hûn tiştî dibêjin hûn dilê xwe ne. Belê, rastî em spas dikin ji bo ku tevlîbûna we ye vê bernameya me, we reng û coş da bernameya me, gelek sax bin, dilê we û dengê we sax bê kek Îsa û kek Remezan. Her hebin, Em jî her hebin. spas dikî hatine hewe hîn bi xêr hatin, ser çava hatin. Ev jî keyfxweşîkiya me bî em Qatilmişê vê programê bî hîn her hebin. Sax be. Programa hîn Sax be her hebin. dirêj bikin û em jî bikevîn programin hewe. Em jî xwe pê xwe nobîn. Belê gelek baş e. Belê temaşevanên hêja li bajarê Mersînê bi hunermendê xwe re bi dengbêjê xwe re me bernameyek çêkir. Em hatin dawiya bernameya xwe. Bi rastî jî kêf û coş dan vê bernameya me. Em ji we re dîsa sipas dikin û dibêjin bimînin xêr û xweşiyê de roj baş.